سوريا وحربها. Li bajarê Entabê li Tirkiyê û di çarçova çalakiyên mehane yên Malbenda Zanyarî û Azadiya Derbirînê semînarek li dar ket li ser rewşa penaberên Sûrî yên ku li Libnanê bi cih bûne û nerînên miletê Libnanî bi hemû layanên xwe li barê van penaberan ku çawa nakokiyên siyasî û tîreyî bûne sedema rewşa xirab ji van penaberan re. Semînar ji hêla rojnamevana Libnanî Bîsan El Şêx hate xwendin. ندوة كانت للحديث عن Semînar li ser rewşa penaberiya miletê Sûrî yên li Libnanê ne û danasîn bi danûstandina miletên Libnanî bi Sûriyan re. Araman ji wê pêşxistina ramana miletên ku penaberan hembêz dikin. Ji ber ku ez li Tirkiyê me derfet çêbû ku ez vê semînarê pêşkêş bikim. وجودي هون كان يعني كمان فرصة. Malbenda Zanyarî û Azadiya Derbirînê bi serpiriştiya Dezgeha Dewda a Ragihandinê, Kovara Seyîdet Sûriye û Rêxistina Şar a Geşpêdanê çalakiyên xwe li dar dixe. Daxwaz ji wê lihevkirineke di nerînên hemû pêkhateyên Sûrî û li ser mijarên sivîl tekez dike. منتدى المعرفة وحرية التعبير هو فعالية بتنعقد بغازيانتاب. Malbenda me mehane ye û li vir li bajarê Entabê li dar dikeve ji sala 2013 de. Semînara îro li ser rewşa penaberên Sûrî bû. Aramanca malbendê civandina Sûriyan bo babetên pêwîstî jiyana wan, mijarên yasayî û ragihandinê û hemû mijarên civakî bi giştî bû. ما يتعلق بالقضايا الاجتماعية. Peyam ji beşdarbûna rêxistina şar weke rêxistineke Kurdî tekezkirineke ku miletê Kurd beşeke girîng in ji civaka Sûrî. Û rola vê netewê dê di bijartina Sûriya pêşerojê de dê gelekî hebe. Em wek rêxistina şar bo geşepêdanê vê çalakiyê li dar dixin bi grûpên din ê bi me re kar dikin di vê çalakiyê de di mijarên cûr bi cûr yên ragihandinê û civaka sivîl û siyasetê em mazûvaniyê dikin ji wan re. Em dixwazin ku ev jî ev çalakî bikeve xizmeta nerînên nû werin çêkirin di van mijaran de bo xelkê awayekî û şêweyekî nûtir rûjen. Ev semînar yek ji van semînarên ku ev malbend li dar dixe mehane û hêj ew jî berdewam in û mijarê wê gelek in. Dixwazin ku bê nerînên Sûriya nîşan bigihîn hev. Îmad Kurdo, Orient News, Entab.